Bi alîkariya rêveberiya xwesersaziya hêvî dest bi avakirina zanîngeha Kobanê kir. Zanîngeh li başûrî Kobanê tê avakirin û li gor endamê rêveberiya saziya hêvî Mislim nebû dazelalkirin, godê avahiyên zanîngehê li ser 350,000 metr werin lêkirin û li ser sê merhelan dê proje bi rêva biçe. Merheleya yekê piştî 2 salan bi dawî dibe. Têda sê avahî li ser 30,000 metr dê wer avakirin, her avahiyek sê astin û têrî 5,000 şagird dike. û ta merheleya yekê bi dawî bibe, 5 milyon dolar wê lê xerç bibin. Projeya avakirina zanîngeha Kobanê ji hêla saziya me da saziya hêvî da tê evkirine, tê birêvebirine, yên tê lêkirine, avakirine. Niha em di qonaxa yekê de me dest bi qonaxa yekê kirî. Qonaxa yekemîn wê de ew bûne di avahîn mezin bine. Her avahiyek 3500 metr çargoşe be. Her du avahî wê 5,000 şagird xwendekar qutabî wê rakine. Beşên hane ku heyî ê ku wê di qonaxa yekê de çêbibe ji bo ew ji bo polîteknîk û endezyaran beşên endezyarî ê hane cihêreng ji bo wê tê hazirkirine. Endama sazê Dîlan Mislim diyar kir got saziya hêvî piştî şerê mezin li Kobanê hat avakirin û armanca wan ji avakirina sazê got alîkariya herêmên Kurdî bikin û taybet di millî perwerdê da. Ji bo wê jî wan xwast yekemîn proje li Kobanê dest pê bikin. Ew jî avakirina vê zanîngehê ye. Herwiha Mislim da zanîn got ev zanîngeh ne tenê ji bo ciwanên Kobanê ye, lê ji bo hemû Rojava ye û piştî dawîbûna projê dê zanîngeh radestî rêveberiya xweseriya demokratîk were kirin. Saziya Foundation'a saziya me ava bû piştî Kobanî rêzgar bû. Me xwast divê şoreşê da destekî me tê de hebe. Zaten sazî me ne tenê Kobanî ye, ji her çar parçeyê Kurdistanê. Tê zanîn got berî aloziya Sûriyê zimanê Kurdî qedexe bû û piştî avakirina xweseriya demokratîk dest bi perwerda zimanê Kurdî hat kirin. Lê gelek kêmayî hene û taybet di millî mamostan da û ta niha tiz zanîngehên pispor tunene got karibin şagirdan perwerde bikin. Mahmûd Balî dengê Amerîka, Kobanê.